Meclisa Jinan a Sûriyeyê ji bo nîqaşkirina mafê mirovan li tevahî Sûriyeyê komxebatek li bajarê Reqayê li dar xist. Panel bi serenavê Giringiya mafê mirovan li Sûriyeyê hat lidarxistin. Bi dehan endamên saziyên sivîl, tevger û rêxistinên jinan, aktîvîstên sivîl û partiyên siyasî li navenda meclisê ya li Reqayê beşdarî panelê bûn. Di panelê de piştî deqeyeke rêzgirtin mijarên mîna rola sereke ya jinan di parastina maf û azadiyan de û tekoşîna jinan ji bo avakirina civakeke dadperwer û demokratîk hat gotûbêjkirin. Beşdarên panelê diyar kirin ku bêyî rêzgirtina li mafê bingehîn, hesabpirsîna sûcdarên binpêkirinan, aramiya domdar nikare were birêxistinkirin. Her wiha anîn ziman ku parastina mafê mirovan şertê bingehîn yên ji bo pêkanîna aştî, edalet û aramiya mayînde li welêt e. Panel bi nîqaşan bi dawî bû. عقد اليوم مجلس المرأة السورية تعزيز حقوق الإنسان في سوريا كونه. Îro Meclisa Jinan a Sûriyê li Reqayê paneleke ji bo nîqaşkirina mafê mirovan li tevahiya Sûriyê li dar xist. Ev yek ji ber ku di dehê Kanûnê de Roja Cîhanî ya Rêzgirtina Mafê Mirovan li Sûriyê bû. Di van salên dawî de mafê mirovan li Sûriyê ji aliyê hem rejîmê hem jî ji aliyê çeteyan ve dihat binpêkirin. Ew jî bi riya kuştin, revandin, îşkencekirin û bêrêzkirinê bû ku ev yek bi taybet li dijî jinan dihat kirin. Her wiha me xwest di panêla xwe de mijara vegera koçberan ber bi mal û milkên xwe ve ku ev yek ji mafên wan e bidin pêş. Beşdaran jî tekezî bi serweriya ewlehî li tevahiya Sûriyê kirin da ku her kes mafê xwe bi dest bixe û bi ewlehî jiyan bikin. الأمني أنه تنعم سوريا بالأمان وبناء سوريا مستدامة.